Ji bo Sekîna Cansiz, Fîdan Dogan, Leyla Şayilmez, Evîn Goyî, Ebdirehman Kizil û Mîr Perwer li Hamburgê çalakiya bîranînê hat lidarxistin. Her wiha ji bo siyasetmedarên Kurd yên li Parîsê jî hatine şehîdxistin wê di 23 Kanûnê de li Parîsê çalakiya bîranînê bê lidarxistin. Li herêmên Villers, Lobîl û Drancy amadekariyên ji bo bîranînê dewam dike. Emrê waneka bi sala di ked û emekê de derbas bûyî û tekoşîn kirî ji bo vî gelê Kurd. Yek ji waneka jî weka ku hûn zanin heval Sakîne Sara an jî em bêjin hevala me hê di ciwantiya xwe de serokatî nas dike û hereketê nas dike û di avakirina Di avakirina Hereketa Azadiya Kurdistan de 70 de pîsê rol mîsyona xwe pê dike. Dinêze. Heval Sara bi xwe di pirtûkekî de an jî bi navê pirtûka xwe de xwe baş daye naskirin gotiye jiyana min tim şer bû. Yanî ew şervanek bû, şerkerek bû. Dema mirov behsa heval Sara dike, weke ku Rêber Apo kesayetek ji bo Kurd danî holê got, Kesayeta Kurd berxwedêr e. Weke ku heval Sara gotibe temam ez wê kesayetê di şexsê xwe de ez ê nîşan bidim. Û rastî şerker bû, berxwedêr bû. Heval Sara an jî Serok Apo got ez kesayeta Jin ya Kurd ya bi biryar bi girêdayî datînim holê. Heval Sara got, Ez ê di şexsê xwe de nîşan bidim çiqas mirov dikare bi biryar be, çiqas girêdayî be. Jinên bûyî bêtir komutanin pir xurt bû. Min bi xwe dît yanî pir jinên bûyî komutanin pir xurt bûn û hevalê wîn bi emrekî piçûk tevlî bû. 88 yanî wê çaxa zêde jin li çiya tune bûn yanî. Pêşengê gelê Kurd, jina Kurd, hunermendê Kurd û welatparêzê Kurd di ber pozê me de di Parîsê de hatine qetilkirinê. Ji bo wê em hemû we dawetî roja sal yanî sêşemê restoran duyîm salona Venusê de saet heftê êvarê bi beşdarbûna Sebahat Tuncel em we hemûya dawetê Bîranînekî girseyî dikin. Adresa ya va bildirê were. Tamam. Biliyorsunuz bu ayın 23'ünde bizim anmamız var altı arkadaşım. Hepinizi çağırıyorum.